Derxistin ku xwe bigerin û ez ser we re biqevêzim. Yanî ne maqûl bû. Min me mesajê xwe kêm dît. Me dît kêmasî di jiyanê min de heye yanî. Ji bo xatirê ku ez nebime sebebê neyekîtiya civakê de. Demek derecekî ku çiqa yekîtiya civakê, çiqa biratiya civakê ne kêmî behweriya bi Xwedê ye. Wextê ku mirov vî rengî lê mêze bikê, ev qa kêşe nedihatine mij pêşiya me, ev qa muşkile nedihatine serê me. Lê mixabin dijmin bi qewet e. Ehlê Amûdê çi dibêjin? Dibê hûn bi çi seyde? Hûn dibê meriya bikuj û heqê wan nexin. Dijminê me pîs e. Lê dijminê me bi qewet e. Dijminê me zanê çawa plana deynê. Dijminê me zanê çawa kelema di nav civakê de çêkê. Dijminê me zanê çawa me berdê hevdû. Dijminê me çawa dizanê ku mesaîlê olî, mesaîlê dînî bi kar bênê ji bo xatirê me bikê dijmin himberî hevdû de. Bikin her tim jî wê kes ne bi vî rengî ehmeqe wê peyde bibin. Di dîrokê de qut nebûne û wê her jî hebin. Di baweriya min de ehmeq ji dinyayê qut nabin. Bin ba her tim bêqîmet bikin, bêrih bikin, nehêlin ku tesîra wana li miletê me bê kirin û ku mixabin jiyan jî bi vî rengî ye gelek cara em dilê me kul dibe. Dilê we bi xakê ve, bi vaqa zehmetî, bi vaqa êş, bi birçîbûnê, bi feqîrtiya we ev bersiva herî mezin e ku ev plan û ev qa êş û ev qa kul ne bi serê we de û ne bi serê miletê me careke dî tikrar nebe. Yanî Kurd li ser baqûr yanî xwastinê welatê berê di bala me de mewdeyê jî. Em gelekî kêfxweş in vê hatinê, vê axaftinê û va axaftina a hezkirinê îdealeke îro ro yanî tê dide pêş yanî wek xîtabeke siyasî ku hezkirin çanda a hevbeşiyê ku çêbibe. An ola li dijî we dijî hev bidin şoxandin. Taybet ola êzdî oleke muhem e ji bo nedîtin kesek tiştekî ser wan nazî. Em jî me jî em ketin qewqeatê de yanî ji ber tirs hebû ew hebû tiştine şaş ser me dihatin gotin reş li me dihatin kirin em jî me me xwe ker dikir. Keçek êzdî eva rizgar bûbû digot hûn me dibînin em kafir in. Çima me kufra xwe me ti te'del keskî nekir. Lê hûn xwe dibîn hûn hûn insan in, îman in, hûn bi îmana xwe hûn me dikujin. Elhamdulillah wa ji wek wê te anî ziman jî hinek cawanê vê fêdê hene yanî. Nediket. Lê roja ku dengê wa derkevê dengê wa xuya ye, dengê wa zelal e, wadih e, biratî û xweşik tê xuya kirin. Kerem kirin hûn jî kerem kirin.